حقی دایکا تنه ام دایکê Kurda em tev aşîtî dixwazin, dayikê Tirka dibê em naxwazin. Çima nav qey kezeba wan ne kezeba ye. Qey dilê wan naşewitê, qe ne dayikin. Em naxwazin esker jî bêne kuştin, gerîla jî bêne kuştin, polîs jî bêne kuştin. Em dixwazin aşîtîka mayînde çê bibe, gotimamê dunyayê li hev dûr rûnê û xweşîk çê bibe, em xwe û biratiyê dixwazin. Kezeba me dişewitê, dilê me dişewitê. Em şer naxwazin, em xwînê naxwazin. Besêdî dengê min ji temamê dayikê Tirk û Kurda re, Ereba re, Ermeniya re, Êzîdiya re, bira derkevin kolana, bira derkevin meydana, heta kengî ev xayîntî. Em ê bê aşîtî ew xayîntiyê li me dikin. Besêdî em hew dixwazin. Kezeba yanî em hew karin hildin. Em hew karin vî barê giran hildin. Em dayikin, em gune ne. Serokatiya va 2 meh 3 meh pêvejiyek daye destpêkirin. Çima lê xwedî dernakevin? Çima nabêjin? Nabê bes e, bira ev şer bisekinî. Eva me gav avêtin, heta tu bê bes me gav avêtin. û ji berê ve jî em aşîtî dixwazin. Me şer nexwestiye. Ana çaxiriya me, çaxiriya got me yanî pêga gav avêtina got me avêtiye. Tê ewayê nîne. Qet dengê xwe nekirine. Çimkî naxwazin heta got dengê xwe nakin. Dibe pakêt. Pakêt vala ye. Çetene dizin, hîzin, diberdin. Ama siyasî bernedane. Bi 3000 10,000 nexweşî me hene. Hebek bernedane. Ne derman dikin, ne diberdin. Li ber mirinê ne. Çima bernadin? Çimkî lêskê wa hene. Îca em hew têne va li wê lêska wa, em wê lêska wa hew qebûl dikin. Bira çözümekê bibînin. Bira levhatinekê çêkirin. Çavê me li wa ye. Me gav avêtine wa gav naavêtine. Em jî dixwazin got ew jî gava biavêjin. Em naxwazin însan bêne kuştin. Em dayikin. Bira da kezeba kesî ne. Kezeba me şewitiye, bira kezeba ti dayika neşewitê.